Belê temaşevanên hêja nûçegihana me Leyla Ebdê bi karwanê welatiyan re ye bi taybetî kantona Feratê ku ber bi Helebê ve bi rê ketiye diçe wê derê niha bi riya telefonê li gel me amade ye. Leyla dema we xweş be. Hûn dikarin atmosferê ji me re ragihînin vê gavê xelk bi biryareke çawa ji kantona Feratê derketine berê xwe didin Şêx Meqsûdê him helwesta wan him biryara wan a çûyîna Helebê tê bi me re bi parve bike. Dema te jî baş be Alan di hemwextê ku daxuyanî hat ragihandin ji aliyê Meclisa Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku seferberiya giştî ragihandin bêguman gelên Bakur Rojhilatê Sûrî bêdeng neman li hember vê bangê hemû kes hema xwe amade kirin û bi rê ketin ku ew jî bibin Piştî ji bo endamên asayîşê li wê derê û xelkên Şêx Meqsûd yê ku qebûl nekiribû ku dev ji taxên xwe berdê û jê koçber bibe, bêguman parekî mezin ji welatiyên Kobanî bi hezaran welatiyên Kobanî û derdora wê kom bûn îro li qada Şehîd Egîd ku bi rê ketin. Niha ev kerwanên gel gihîştine bajarê Tebqayê û wê berî xwe bidin Dêr Hafrê da ku piştî wê derbasî alî Helebê bibin. Bê guman gelek metirsî hene ku ev karwan bên hedefgirtin, hinda jî nehêlin ku derbas bin lê gelê ku hazir e bi israr e ku xwe pêgihînê daxil Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û bibe parçek ji vê berxwedaniya ku îro li wê derê ev çar roj in tê meşandin. Em bi bîr bixin ku beriya salekê û rojekê ji niha di heştî meha çile de 2025 ku ev gelê bajarê Kobanî gelên Bakur Rojhilatê Sûrî careke din berê xwe dabûn qadên şer qadên herî germ di nav Sûriyê de ku ew der bendava Tişrînê bû îro careke din bi wî rihî gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê berê xwe didin taxin Şêx Leyla Leyla dixwazim dixwazim tu wê bi min re parve bike. Dikaribûn bi vê êriş Yanî niha tu dibêje berê xwe didin Dêrhafirê wê xelk di kwî derê re derbasî Şêx Meqsûdê bibin yan jî bi çi awayî xwe bigînin wê derê te karibe û wê riyê ji bo me şîrove bike yanî xelk vê gavê berê wan li kwî ye berê wan li kîjan hêzan e berê wan li kîjan deveran e ku li pêş wan dibe bibin astengî dibe bibin zehmetî jî ku xwe bigînin Şêx Meqsûdê. Bêguman Alan ev pirs hate mêjiyê me jî lewma yanî ji xelkê li vê derê jî me dipirsî me ji wan re digot ku riyekî hemî hacizê wan hene yanî em dikarin bibêjin dema ku pêgihêjin dêr Hefrê 50 kîlometr dimîne ku xwe bitaxin Şêx Meqsûd Eşrefiyê gînin yan jî li bajarê Helebê gînin li ser vê riyê xeteriyekî mezin heye gelek hacizên ev grûpên çete yên Emşat û Hemzat yê Nûriddîn Zenkî yê ku girêdayî dewleta Tirk a dagirker in. Lê bêguman niha gel ew biryar daye ku bi çi şêwazê bê, bi çi rengî bê xwe pêgînin. Car Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çawa ku li bendava Tişrînê rast e ku rê kurttir bû lê heman xeterî hebû ji ber ku balafirên bê mirov hem de balafirên şer bê navber rê hedef digirt, erebeyên welatiyan hedef digirt, ew kerwan hedef girt û şehîd û birîndar li ser wê riyê jî çêbûn. Yanî ev berxwedanî yan jî ev riyên zehmet ne dûrî xelkê Bakur Rojhilatê Sûriye ku îro careke din dixwazin ruxmê va xeteriyan, ruxmê va metirsiyan berê xwe bidin her du taxan. Bê guman hîn sibê çi bibe ne diyar e. Lê niha di halê hazir de gel disa xwe amade dike ye ku ji Reqa berê xwe bide Dêr Hafrê ji wir de temam bike. Çi qasî rê zehmet bibe jî em nizanin. Di demê dibe ku jî êrişî çê dibin nav rê de, dibe ku ev gel jî careke din were hedefgirtin. Lê disanî gel li vê derê biryara xwe daye. Biryara wê ye jî ew e ku çi bibe bila bibe dibe em xwe pêgînin him de endamên asayîşê û him de gelê ku Li nav taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ber xwe didin. Nûçegihana me Leyla Ebdê ji Tebqayê gelekî spas we helwesta welatiyan û him jî biryara wan a çûyîna Şêx Meqsûdê ji me re şîrove kir û ragihand.